Thomasê Aquinasê. Nûnerîkî skolastîkê ye û di mijarên dînî de rastiyekî relatîv parast ye. Li gor baweriya Thomas, têgihên tevbar formên objektan yên derûnî ne. Li gor baweriya wî, wehî û aqil wekî du texlîtên zanînê ne û nelihevin. Çimkî aqil nikare tê bigihê ji raz û xefiyên dînî, lê belê dikare hebûna Xwedê bipeyitîne. Thomas wiha gotiye, aqil û zanist bi tenê dikarin derbasêya perestgeha baweriyê ronî bikin. Lê a ku nava perestgehê ronî dike, wehî ye. Derheqê ehlakê de jî fazîleta hezkirin, hêvî û baweriyê li wan çar fazîletên yewnera antîk zêde kiriye ku ew jî mêrxasî, sînorîtî, zanyarî û edalet bûn. Li gor nêrîna Thomas, ji ber ku dewlet di navbera Xwedê û mirovan de navcîtiyê dike û rêya rizgarî û fezîletdariyê li ber wan vedike, Xwediyê asûneke bilind e.